Silav roj baş hevalno hêvîdarim herkes baş e. Îro dixwazim du analîzan ji we re pêşkêş bikim. Yek hevpeyvîn e Bedrançiya Kurd daxife bawer dikim yênî yaşamê ye pêra reportaj çêkiriye. Basa tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyê dike. Analîzekî din heye ew jî gelekî balkêş e. Zekî Bedran nivîsandiye ez giringî didim şîrovên wî daxuyaniyên wî. Beriyan hat tiştî ku me gotinê divê derê de amedekariya şer dibe dewleta Tirkiye, tevgerên dewleta Tirkiye, gef û tehdîtên dewleta Tirkiye li hember Rojava, li hember heremên parastinê yên Başûrê Kurdistanê, her wiha helwesta dewleta Tirkiye ku rê neda hikûmeta Şamê ji bo biçe Parîsê hevdîtina çê bike bi rêveberiya xwe ser re. Nexwest dewleta Tirkiye nexwest cih bide çavekî sêyemîn yani garantör weke Fransa. Lê Amerîka çi kir dîsa ket dewrê dewleta Tirkiye dîsa dîskalifiye biye lê niha xwe amade şer dike. Ev hemî gefin tehdîtin li ser rêveberiya Rojavayê Kurdistanê. Merû çawa bike? Amedekarî çi ne? Şîroveyên balkêşin, analîzên balkêşin ez hêvî dikim heta dawî hûn temaşe bikin. Ez îro tenê cih didim vana lê çend nûçeyê din jî hene wekî Mîna Kevanlo dostê min hevalê min kawa Urmiye berhemek derxistiye. Ez heman nîşanê we bidim. Yani mixabin mafê min tune ez cih bidim Stranê newsa ji ber mafê telîfê ez nikarim. Lê ez ji we rica dikim hûn biçin ser kanala kawa Urmiye vê derê hûn bi xwe bibînin. Bibin abone û li strana wî godar bikin. Strana wî bi navê Bêlome ye 2025 bi bavê xwe Hemîd Yûsefî re duyet kiriye. Me bi xwe godar kir bîna Serhedê jê tê. Bîna Hisêno jê tê. Dengbêj Hisêno. Ji xwe di hevpeyvîna me ya bi kawa Urmiye re vê derê beriya mehek du mehberê me pêra hevpeyvînekî çêkiribû. Bibû mîvan eger hûn bikarin biçin temaşe bikin. Çîroka wî û bavê wî amedekariya vê stranê Hemîtê da dirêj behs dike. Ez tenê dikarim bibêjim ji kerema xwe re biçin kawa Urmiye bişopînin di rûpela wî ya YouTubeê de û li vê stranê godar kin. Ez dibêjim qey baştir e. Yani me pir dixwast ez vê derê bi we bidim godarîkirin lê heqê me tune bawer dikim. Baş e. Demekî din eger em imkan bibînin cardin ke kawa Urmiye bibe mîvanê min behsa vê berhema xwe bike süper dibe. Hevalno em derbasî meseleyê din dibin teqînekî pêk hat li Qamişloyê vê serê sibê. Di wê teqînê de wandayên pir mezin tune ne tenê yani zerara canî tune ye pir baş e. Çar kes tenê birîndar bûne li xwaringehekî bajarê Qamişloyê. Di wê xwaringehê de bawer dikim ji ber mesela gazê teqînekî çêbûye. Çar kes birîndar bûne. Danê vê sibê bû yer pêk hatiye. Ew jî şewa derketiye birîndar rakirine nexweşxanê. Yani rewş vê gavê baş e. Tîmên agirkujiyê êşaredariyê xwe gihandine ciyê bû yerê. Şewa divemiriye teqîn jî niha dibin kontrolê de ye. Mesele tune, mesele hal bû hevalno. Baş e. Niha tişta ku vê derê em dikarin derbixin pêş şertên yenekî û pedekî ji bo Bexdayê hevalno. Ez dixwazim behs bikim ji we re. Mesele çi ye? Niha hilbijartin hene li Iraqê PDK yenekê jî tevlî dibin, nifşên nû jî tevlî dibe. Lê Partiya Demokratê Kurdistan PDK Yekîtî Niştimanê Kurdistanê nifşên nû ji bo beşdarbûna hikûmetê şertên xwe yani mercên xwe danîn holê eşkere kirin. Ji bilî wan her du partiyan PDK yenekê tevgera nifşên nû amedekariya xwe ya ji bo beşdarbûna hikûmeta Iraqê nîşan daye. Bej amade me tevlî hikûmetê bibim. Soza çareserkirina pirsgirêkan dide dengderên xwe. Her du partiyên serekeyên Herêma Kurdistanê jî PDK yenekê ji niha ve xwe amade dikin bi hêz bi giraniyekê zêdetir tevlî hikûmetê bibin ya Iraqê. Çend xalan wekî mercên tevlîbûnê nîşan dane. Mijar bi giranî aborî ne, darayî ne yani pere û şertên ekonomîk in.
یک جوانجی درخستنا یاسای پترول و گازی یا فدرالیه اف 18 سالن رجنویسا پیشنومه یاسای پترول و گازی عراقی هاتی آمده کرن لبلی جبر هم ناکوکی سیاسی حتی نها یاسا نه هاتی اری کرن نه هاتی درخستن اگر اف نبه پارتی دموکراتی کردستان بشتر وی حکمت نابه اف شرطین پدکینه نها مرجین یعنی کچنه داخوازا یکیتی نشتمانی کردستان اوه پرسکریکل لسر بغدای ده چارچوبه دستوری ده ورنچاره سر کرن یعنی anayasa destura bingehîn pirsgirêka yeketî ne post e belkî pirsgirêka wê ya hevpariya rasteqîn ew e yani serkirdayetiye yenekî heta ku piştrast nebe dibêjin revebir dibêjin heta ku piştrast nebe emîn nebe ku wê di hikûmetê de di hikûmeta pêşiya me ya Iraqê de bibe hevparekî rasteqîn beştera hikûmetê nabe hevparekî rasteqîn çi ye di biryaran de bikaribe cih bigire mesele ew e piştî sala 2023 pedeke yenekê bi nûnertiya Kurdan tevlî hemû kabîneyên hikûmeta Iraqê bûne niha jî amade ne beşdarî hikûmeta pêşiya me bibin yani yenekê dibêje di biryaran de di destûra bingehîn de dibe em hebin yani hevparekî şirîgekî rasteqîn hevan no niha em cih didin daxuyaniya Bedran Çiya Kurd ev gelekî mühîm e balkêşe ji bo Rojavayê Kurdistanê ez hema cih bidim hevpeyvîna wî cîgirê hevserokê reveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê Bedran Çiya Kurd li ser danûstandinên bi Şamê re got li hev kirin çêbiye ku qesede xwe di sê firqe û du alayên taybet de rêxistin bike bi Wezareta Parastinê ya Sûriyê ve girê bide Çiya Kurd her wiha bang li dewleta Tirkiye kir ku avaker be çêker be ne astenker be ev demekî dirêje bi hikûmeta demkiya Şamê re hevdîtinên berfireh têne kirin van hevdîtinan heta niha tu encamekî nedaye helwesta me dibe xurt bike yani encamekî nedaye ku bikaribe helwesta me xurttir bike di çarçoveyê hevdîtinên dawî de hingav têne avêtin yekbûna qesedê statûya hêzên ewlekariya navxweyî saziyên rêveberiyê ya Xweser destûr û rewşa taxên Helebê tev hatine nîqaşkirin di van civînan de hemû ev mijar bi berfirehî hatin nîqaşkirin hikûmeta demkiya Şamê pir teng nêzîkî nîqaşan dibe ew ji bo nîqaşê nevekirîne ew hîn jî ji bo lehevkirineke di navbera her du aliyan de lehevkirineke li ser daxwazên maqûl ne amade ne ew di vê mijarê de pir girtîne ew tenê hewl didin ku daxwazên xwe li ser me ferz bikin ew çareseriyekê yek reng yek hikûmetê dixwazin vê yekê li ser me ferz dikin me ev yek qet qebûl nekirî heta niha destwerdanên derve jî di van mijara de têne kirin yani dewleta Tirkiye müdaxaleyê rewşê dike müdaxaleyê civînên me a bi rêveberiya Şamê re dike hevano tenê dixwazim bînin bîra we ev nivîs ev hevpeyvîn di rojnameyê me ê Kurdan de derdikevin lê bi zimanê Tirkî mesela binêrin hevalê me ê rojnamegerên Kurd diçin bi Kurdekî weke Bedran Çiya Kurd jek ji rêveberên sereke ê Rojavayê Kurdistanê pêre bi Tirkî hevpeyvîn çê dikin û em jî dikevin zehmetî mesela çi derdê min heye ez biçim daxuyaniya bi Tirkî ya rêveberekî xwe Kurd ku Tirkî nizane ez wergerinim Kurdî mesela vaya ucube ye vaya paradoks e ez acizim ji vê rewşê ez dixwazim rojnamegerên me hevalên me çapemeniya me bi Kurdî be Tirkî çê dikin jî çêkin lê qet nebe di rûpelekî xwe de Kurdî biweşînin ya milletê me Kurd e Kurd hûn bi Tirkî xîtabê kî dikin hûn diçin bi însanekî weke Bedran Çiya Kurd re ku Tirkî nizane hevpeyvîn pêra çê dikin mêrik bi Kurdî daxife hûn wergerinin Tirkî baş e hevpeyvîna we xîtabê kî dike hûn diçin mirovên Amasya Kütahya Sparta İzmirê re hûn çi gotinên Bedran Çiya Kurd dibin jê re hûn çi dixwazin jê ya Bedran Çiya Kurd xîtabê Kurdan dike Kurdan dibêje dewleta Tirkiye me tehdît dike xwe amade bikin hûn çima bi Tirkî diçin van Saw Surrê me didin Tirkiye ji dewere heqeten hêrs nebe yani cana dibêjim ya çima xwe diqeherînî çima qesa rexne dikî ji xwe re rûportaja xwe bixwînê derbas be ez soz didim xwe ez dibêjim temam rûportaja xwe bixwînim derbas bim
Ez dibînim anha rêveberê min Bedran Çiyakurt Kurdiya xifiye hevalê min ê rojnameger rojnameya Kurdan ku bi keda Kurdan bi perê Kurdan derdikeve baş e bi Tirkî diweşîne û ez jî mecbûrim herim wergerinim Kurdî. Wexta min heye ez wergerinim Kurdî. Ez çima godar nakim. Çima Bedran Çiyakurt Kurdî röportaj nade. Welhasıl ve derdê min fehm kir hevando. Ez ê vîya dîsa ji we re bixwînim. Gim merci beaucoup mala te ava her hebî. Seydûna Hecî Akbuğa mala te ava gelek spas dikim. Mustafa Azîzoğlu merci beaucoup. Dankeschön. Thank you. Mala we ava. Hevando ez hema bidomînim. Derdê min ev bû muxate ji we re bêjim. Min çûye ji Tirkî girtiye ji Yênî ya Şamê aniye wergerandî. Bedran Çiyakurt çi dibêje hevanda? Bi taybetî dewleta Tirkiye di mekanîzmeyên biryardayînê de ên hikûmeta Demkî ya Şamê de bi bandor e, müdaxele dike. Di vî warî de destwerdan kiriye. Dewleta Tirkiye hewl da gelek biryaran li gorî berjivendiyên xwe, li gorî menfaetên xwe bide. Dixwaze vê diyalogê li gorî rêbazên xwe bidomîne. Dewleta Tirkiye hewl dide bi awayê xwe modelekê çareserî biafirîne. Çawa ku dixwaze pirsgirêkên xwe yên navxweyî çareser bike, dewleta Tirkiye armanc dike ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî bi aynê rêbazên Bakurê Kurdistanê çareseriyê bi dest bixe. Ev mijar di hevdîtinên me yên bi hikûmeta Demkî ya Şamê re hatin nîşandan raberkirin. Di van demên dawiyê de hin guhertin çêbûne, hin gav hatine avêtin, her çend ev gav hêdî bin jî bi destwerdana hêzên cûrbecûr bi vî awayî dest pê kirine. Baweriya me heye. Bi taybetî rayedarên Amerîkî fermandariya navendî ya Amerîkayê ji bo hevdîtinan diçin û tên ew rola xwe dilîzin. Gelek welatên Erebî hene, saziyên navnetewî hene, nêrînên xwe tînin ziman. Em bi hev dişêwirin, dixwazin li Sûriyê pêvajoyekê veguhez biafirînin ku beşdariya her kesî misoger bike. Bêguman ev rewş bandorê li biryara çalakiyê dike. Yani biryarên rêveçûna hevdîtinên me. Em çi biryar didin bandor li wan dike. Di vê çarçovê de civîn hene berdewam dikin. Wekî din li ser yekbûna Qesedê jî nîqaş hatiye kirin. Yani yekbûna Qesedê ya bi artêşa Sûriyê re. Fikrekî hevpar derketiye holê ku Qesedê divê xwe di sê alayên taybet de berêxistin bike bi Wezareta Parastinê ve Girêdayî be. Yani sê alay. Çi wan e? Îdî niha berfirehî behs dike hevanda. Binêrin. Ev hêz wê berpirsyariya parastina herêma xwe û ciyên diyarkirî bigire ser xwe. Ev hêz wê leşkerî bimînin, dibe ku navekî din li xwe bikin, ev mijar ne hema serekê ye. Ya girîng parastina gel û herêman e û rêxistinkirina hêzên eskerî ye. Ev hêzên ku em behs dikin, yani navê Qesedê dikare biguhere, ev wê wekî artêşeke leşkerî yan neteweyî dibin Wezareta Parastinê de xizmetê bike. Ev hêza leşkerî wê berpirsyariya tevahiya Sûriyê bigire ser xwe. Li ser van mijarên giştî lehvatinekî çêbî ye. Her wiha hem deverên ku nakokî lê hene jî hene. Di pêşa rojê de nîqaş civîn wê her hebin berdewam bikin. Em bawer dikin ku ev civîn wê bibin sedemê tifaqeke nû. Bedran Çiyakurt behsa gef û tehdîtên dewleta Tirkiye dike li ser Rojavayê Kurdistanê. Meseleyekî ciddî ye. Amedekariya wan hene. Hevan no. Nûçeyên deqeya dawî tên ez li wan dinêrim bi destûra we. Erê, yani hin biryar hene bi qasî ku em dibîsin rast e. Yani Suriye Arap Cumhuriyeti yani Komara Arap a Suriye navê xwe diguherîne dibe Komara Suriye a Demokratîk. Yani jî Komara Demokratîk ya Suriye. Îdî çawa lê were. Yani gotina Suriye Demokratîk û Komar wê werin cem hev. Gotina Arab wera ve şûnewî de demokratîk wê bikeve. Gefên li dijî me dibêje berdewam dikin. Dewleta Tirkiye daxuyaniyên wekî eger Qesedê tevlî hikûmeta Demkî ya Şamê nebe şer wê çêbibe. Rewşa Sûriyê wê ne diyar be. Bi ziman û tonên şantajê kes nikare pirsgirêkê çareser bike dibêje Bedran Çiyakurt. Ev ziman wê li Sûriyê nebe alîkar ji bo aramî û çareseriyê. Ji ber vê yekê dibe dewleta Tirkiye baweyekî erênî xizmeta Sûriyê bike. Di van mijaran de avaker be, çêker be, ne astenker be.
helwestên wiha pêvajoya diyalogê asteng dikin. Divê destwardanên wiha neyne kirin. Gotina destwardan hûn zanin hevalno yani müdaxele. Ew jî nû ketiye nava kurmancî destwardan. Her du alî bawer dikin ku divê pêvajoyê de gavên cûr be cûr wê bêne avêtin. Em hêvîdarin, em îsrarin ku peymana dehê adarê li gorî usulê were bi cîhanê. Em xwedî biryarin îradeya vê yekê li cem me heye. Ev jî daxuyaniya Bedran Çiya Kurd e, alîkarên cîgirê hevserokê Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê. Em derbasî mijarekî din dibin. Ez dibêjim Bedran Çiya Kurd daxuyaniya wî ew qas maqûl e, baş e. Niha nivîsek analîzê ew jî divê çarçovê de behsa êrişên dewleta Tirkiyê, amedekariyên şer ê dewleta Tirkiye li ser Rojava dike. Hevano eger hûn bixwazin em bi hev re bixwînin, hûn bixwazin ez dixwînim hûn godar bikin. Hûn bixwazin ez nivîsî bînim ser ekranê em bi hev re bixwînin. Hûn biryar bidin. Hûn çawa dixwazin ji min re ana binivîsînin, ez li bendê me hûn binivîsînin. Eger hûn bibêjin em bi hev re bixwînin, nivîsê mezin bike dayne ser ekranê em bi hev re bixwînin, yan jî bêje mamoste tu tenê bixwînî em godar bikin. Ez ji her duya re jî vekirî me. Hûn ji min re bêjin hevalno. Ez li bendê me ku hûn bersiv bidin min. Eger em nivîsê mezin bikin bi hev re bixwînin, kurmanciya we jî pêş dikeve ji ber ku ez zanim nava hevala de kesê ku bixwazin Kurdiya xwe pêş bixin hene, ji min re peyam tên, dibêjin ya yek ji taybetmendiyê te ew e ku em ji te Kurdî fêr dibin. Em ji te Kurdiya xweş fêr dibin ve ya heqeten hevalno min kêfxweş dike. Hatta hin heval rica dikin dibêjin qaş destê tehtê Tirkî û Erebî nexe nava Kurdiya xwe ji bo em dibêjin em bi te godar bikin. Yani ya baş ew e hûn li min godar bikin. Tamam. Aha. Tamam. Dibêje tu bixwînî em godar bikin. Îja hin heval jî ji min re dinivîsînin dibe dengê te ji me re mîna müzik de. Dibe em fêr bûne. Em bûne müptela. Berê ku em razên muheqeq dibe em xwendinê te godar dikin. Çiqas tiştek xweş e. Çiqas destê min tê ez ê hol bidim Kurdiye herî maqûl, herî xweş. Aha. Mesela eval dibêjin tu bixwînî em godar bikin. Mala we ava temam e. Ez hema nivîsa Bedran Çiya Kurd tînim amade dikim û ez ji we re dixwînim. We demê em pêşî ava xwe vexwin. Ji bo ez naberê de nemînim. Divê naberê de ji bîr nekin vê êvarê saet di 19 de li gorî saeta Ewropayê, saet di 21 de li gorî saeta Kurdistanê Kakşar Oramar mîvanê min e. Em ê behsa meselên siyasî bikin. Hin rewşên cuda hene. Ka em binirin ew ê ji me re çi bibêje. Ama me tenê nehêlin. Ji kerema xwe re werin. Zekî Bedran dinivîsîne. Tirkiye xwe amedeyê şarekî bixwîn dike. Gelên Sûriyê û alîgirên demokrasî û aştiyê divê bizanibin ku Tirkiye bi amedekariya şarekî bixwîn re mijûl e. Mîna ku li herêmên durzû hate kirin dibin navê hêzên eşîran li dijî qesedê şer dikin, şarekî bê pîvan bixwîn tê pîlan kirin. Yani mîna ku bibêjin hêzên eşîran li dijî qesedê şer dikin. Bi vê hincetê dixwazin şer bidin dest pê kirin. Wezîrê Karê Derve Tirkiye dibêje tişta herî girîng ew e ku qesede dibe tavilê ji herêmên ku piranî lê erebin vekişe. Ev divê gava yekem be. Ev hîn nehatiye pêkanîn. Herkes li benda çareseriya vê pirsgirêkê ye. Eger neyê çareserkirin dibe ku pevçûnên pir ciddî rû bidin. Tirkiye tim bi van gotinan dixwaze xwe derbixe pêş. Binêrin. Gotinên dewleta Tirkiye ku tim di derheqê Rojavayê Kurdistanê de dibêje çi ne? Qesede di derheqê paxişkirina mîlîtanên PKK yên ji Tirkiye, Iraq yan ji Îranê hatine tu nexşareyekê pêşkêşê Tirkiye nekiriye. Yani tu pîlan pêşkêşê Tirkiye nekiriye. Mîlîtanên PKK'yî yên ji Tirkiye, Iraq, Îranê kengî di kîjan saetê de çawa ji Sûriyê derdikevin. Pîlanekî pêşkêşê Tirkiye nekiriye. PKK Bakur Rojhilatê Sûriye dagir kiriye. Hêzeke metînger û dagirker e. Dewleta Tirkiye tim van gotinan derdixe pêş. Ev gotin eşkere dikin ku li hember gelê Kurd amedekariya êrîş û komkujiyan dikin. Qaşo li ser bengeha xuşk û biratiya Kurd û Tirk lêgernên wan hene. Dibêjin dixwazin pirsgirêka Kurd qaşo çareser bikin. Ji bo ku ev yek pêk were,
شهر تکوشینا چکداری به داوی ببه ریبرا پو گاوین دیروکی آویتن هبونا پکه که تکوشینا چکداری به داوی بو لبله او هنجیج بو دومکرنا داگرکرین لسوریه و شکاندنا کردان پکه که وکی بهانه وکی هنجته کی پیشکش دکن ناخوازن باوی که اشکره ببیجن که او دجمنه کردانه افجی لجیهانه نابه هنجته که کوره پجراندن و اری کرن لو مراد من چدکن همو خرابین خواه آمده کارین خواه ین شهر به پکه که او تکوشینا لدجی تروری و دخوازن روانشان بدن گوتنا دوی قصده تاولی جهرمین کو پرانیا وان عربن وکشه نشان داده کلپی آمده کاریا شارکی بخوینن به پروکره کرنا به سور کرنا نتوه پرستی عربان دخوازن عرب و کردان بینن همبری هفودو عراجی ما باعثی اینی تشتی دکر لدیر زوری هندردور هاتنه تشویق کرن جوین لسر جوینا چه کرن دخواستن آلوزیان در بخن هیجی دخوازن هن جوان لسر ناو ایران میلیستی دکرن هن کسین که سوچین جدا کربون جهرمی رویان پاسپارتن رژیمه هوان نوی روجه تبیراوه مجوارا برنامه که تایبت شکر چوا رایدارین AKP'yi دچن ناو ایل و عشیرین عرب دیر زوری راقای بقاسی که او دکارن بکوینه هرمه ندبن کنترول قصده ده ایل و عشیرین عربان سور دکن دبن ناو جهاده ده جهاد لهمبر کی چوا ev jî wê nûçiya me pişrast dike yani ev analîz gelek tiştên din pişrast dike mesela ez pir kêfxweşim ku di vê derê de hûn jî şahidin wextê ku civîna li Parîsê hate betalkirin neket serê min ku hetêşe rêveberiya demkiya Şamê bi îrada xwe biryar daye neyê Şamê me çi got me got muheqqeq dewleta Tirkiye destûr nedaye wan dewleta Tirkiye ketiye navberê rê biriye û müsaade nekiriye colanî û mirovên xwe werin Parîsê bi Mazlûm Ebdî û heyeta Rojavara hevdîtin çê bikin. Dewleta Tirkiye naxwaze çavekî sêyem hebe, naxwaze garantor hebin, naxwaze dewdoza Kurd bibe meseleyekî navnetewî. Çi kir asten kir. û di vê nivîsê de jî ew gotinên me paşê hatin piştrast kirin. Yani tişta ku min kêfxweş dike analizên me ê roja ewil germagermî em dikin bê ku ji tu deverekî agahiyan bigirin ev wextê tê piştrastkirin em kêfxweş dibin ew xweş e yani tişta ez behsa vê yekê dikim hevan no niha ev jî gotinekî gelekî mühîm e mesela naxwazin bawekî eşkere bibêjin ew dijminê milletê Kurd e ev jî li cîhanê elbet nabe sebebekî nabe hincete ku were qebûlkirin û pejirandin lewma çi dikin hemû xirabiyên xwe hemû amedekariyên xwe yên şer bi PKK û tekuşîna li dij terorê ve dixwazin rewa bikin gotina di vê qesede tawilê ji herêmên ku piraniya wan erebin lê vekişe nîşan dide ku li pê amedekariya şarekî bixwînin bi provekekirina netewperestiya ereban dixwazin ereb û Kurdan bînin hemberî hevûdû Arajîma Baasê jî aynî tişt dikir li dêre zorê hin derdor hatin teşwîqkirin dixwastin aloziyan derxin hin ji wan li ser navê Îranê milîstî dikirin hin kesên ku sûçên cuda kiribûn ji herêmê reviyan xwespartin rejîmê niha ev derdor şaliyê dewleta Tirkiye ve têne birêxistinkirin ji nû ve heteşe piştgiriya vê yekê dike ev komên çete komên ku hatine sorkirin wekî eşîrên ereb li dijî qesedê şer dikin ev têne pêşkeş kirin ew vê yekê didomînin yani derewan dikin provokasyonekî ye radibin dibêjin eşîrên ereb li dijî qesedê amedekariya şer dikin halbikî tiştekî bi vîya wê tune ye ê amedekariya şer dike dewleta Tirkiye bixwe ye dewleta Tirkiye bi gotina divê qesede ji herêmê ereb vekişe dixwaze yeketî hevalbendiya ereb û Kurdan hilweşîne lêbelê tiştek heye nîvê qesedê ji ereban pêk tê qesede parastina herêmê û gel dike çawa divê gelê xwe û xwexa biterîkîne qesede çawa dikare wan milletan cî da bihêle û derkeve ji bilî vê qesede pejirandiye yani qebûl kiriye tevlî artêşa Sûriye bibe di vî warî de nîqaş hene didomin beriya niha Bedran Çiya Kurd jî eşkere kir hêzên Bakur Rojhilatê Sûriye Rêveberiya Xweser
di dehê adarê de bi hikûmeta Şamê re peymanekê imzê kirin. Li gorî vê amadekarî nîqaşên yekbûr û hevparî hene. Hêzên weke dewletên yekbî yên Amerîkayê jî ji bo pêşveçûna pêvajiyê hewldanên xwe didomînin. Ji bo vê yekê civînekî li Parîsê hatibû plankirin. Dewletên yekbî yên Amerîkayê, Fransa, İngîltere wê tevlî bibiyana û bibiyana garantor. Lêbelê dewleta Tirkiye ev asteng kir. Heteşe ji van nîqaşan vekşand. Nexwestin hêzên navnetewî bibin çavdêr yan jî bibin navbênkar. Naxwazin Kurd bibin mijara nîqaş peymaneke navnetewî. Gotin bu xerîb nayên he. Kurd sed sala bîstan bê statû derbas kirin. Di sed sala bîst û yekî de jî divê wisa bimînin. Ew li ser vê yekê dixebitin niha. Ev biye stratejiya dewleta Tirkiye ya ku nayê guhertin. Dewleta Tirk heteşê teng dike. Zextelê dike. Wekî ku heteşê artêşekî birêk û pêk be. Wekî dewletekî ava kiribe û Kurdan jî ev yek asteng kiribe tê nîşandan. Yani heteşê artêşek û birêk û pêk e, heteşê dewlet ava kiriye, Sûriye ava kiriye, ê asteng dike jî Kurdin. Di navbera wan da diyalogekî heye divê were zanîn, agirbesekî hatiye îlan kirin. Mijara pêşîn ya heteşê ne Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye. Tonkî problemê wan hene. Eger dewleta Tirkiye nebiya qesede rêveberiya xweser û hikûmeta demkî ya Sûriyê dikarîbûn pir bi hêsanî pirsgirêkên di navbera xwe de zûtir çareser bikirana. Lêbelê Tirkiye li şûna ku rola navbenkarî bilîze, bi îsrar rola xirabker dilîze. Hêzên wekî dewletên yekbî yên Amerîkayê, Fransa jî sînordar dike. Asteng dike dewleta Tirkiye. Wezîrê Karê Derve Tirk yani sırf serê xwe bi PKK re mijûl dike. Yên ku tevlî şerê li dijî Daişê bûne tim tîne dixe rojevê. Lêbelê ji piştgirîdayîna hev a Kurdan tiştekî xwezayîtir çi heye? Yani pir normal e ku Kurdên her çar perçê biçin piştgirî bidin hev di tekoşîna li hember Daişê de. Dibêjin yên ne hemwalatiyên Sûriye ne divê ji Sûriyê derkevin. Ew bi xwe jî baş dizanin ku Kurdên ji çar perçeyên din ên Kurdistanê hatine li Sûriyê şer kirine lê nemayîn de ne. Gelek ji wan ji xwe vegeriyane, yên mayî jî nepirsgirêkin. Kesê ku dibêje em neçin tune ye. Herkes dibêje rast e, tehdît tune be, em dikarin biçin. Rêveberiya xweser qesede xwe bi rêve dibe. Kesekî li ser wan biryara nade. Ew bi xwe rêve dibin, rêveberiya xweser û qesede. Di vî warî de pirsgirêkekî tune ye. Yê ku pirsgirêkê diafirîne tenê dewleta Tirkiyeyê. Li Sûriyê pirsgirêka rastîn bi hezaran kesên ku ji Asya navîn Afganistan û Afrikayê ne. Piraniya wan ji Daişê El-Qaîde ne. Hîn jî heman zihniyetê hildigirin. Hemû cîhan ji wan ditirse. Lêbelê hikûmeta Tirk vana nayîne ziman. Naxwaze ev rewşê bibîne. Tam berovajî dixwaze ew li Sûriyê bimînin. Kî li Sûriyê bimîne? Bi hezaran kesên ku ji Asya navîn hatine, Afganistanê hatine, Afrikayê hatine, bermayiyên Daişê ne, El-Qaîde ne, dixwazin li Sûriyê bimînin û heteşe xurttir bikin. Tu îtiraza dewleta Tirkiye tune ye ku ev çetên bixwîn di rêveberiya Sûriyê de cihê xwe bigirin. Gelên Sûriyê alîgirên demokrasî û aştiyê divê bizanibin ku Tirkiye bi amedekariya şerekî pir bixwîn re mijûl e. Mîna ku li herêmên Durzî hate kirin, dibin navên hêzên eşîran li dijî qesedê şer dikin de şerekî bê pîvan û bixwîn tê pîlankirin. Divê were zanîn ku di aloziyên li herêmê de rola dewleta Tirkiye diyarker e. Çiqa ji destê wan tê bila bibêjim, hevan min. Hemî hêzên Kurdistanî ji her çar ji 5 aliyên Kurdistanê ew ê xwedî li Rojavayê Kurdistanê derkevin, dewleta Tirkiye jî baş dizane. Tehdît gefa sereke ya li hember Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye bi xwe ye. A roja ku lehvatin çêbibe bi artêşa Tirkiye re, bi dewleta Tirkiye re, roja ku milletê Kurd sedî sed bigêje wê qenaetê ku êdî dewleta Tirkiye gef li Rojava naxe û êriş nake.
Ewladên milletê Kurd derdê wanê ku li Rojava bimînin tune ji ber ku pirsgirêkê wan li deverên din hene divê biçin çareser bikin. Milletê me ê Rojavayê Kurdistanê bi Erebên xwe re bi Kurd û Ermen û Asûrî Suryaniyê xwe re pir bi rehetî dikarin xwe bi rêve bibin yan jî xwe biparêzin. Belkî jî pêwîstî bi parastinê tune be eger dewleta Tirkiye rehet bisekine. Mesele ew e. Tiştek ku divê merov bi dewleta Tirkiye bide femkirin ji bilî we derdê me ku em xwe biparêzin jî tune ye. Baş e? Mesela me ev e. Hevan no nûçeyên deqeya dawî dîsa tên em hema bu ara parve dikin. Çawa bû hûn dikarin fikrê xwe bibêjin di derbarê axaftina bedrançiya Kurd de. İjar hevan no ev meseleya şerê bixwîn ku dewleta Tirkiye amade dike li hember Rojavayê Kurdistanê normal wê rojê min bernameyekî taybet pêşkêş kir tenê ji ber agahiyên ku min girtine ji deverekî taybet li hember garê jî operasyonekî taybet heye. Nebêjim operasyon şerekî pir bixwîn amade kiriye. Dixwazin ji nişka ve bavêjin ser garê herêmên derdora Amediyê û heta Qandîlê biçin. Biqasî 200 kilometre dûr e herêma Qandîlê ku ew dixwazin xwe bigînîne. Dixwazin wê derê bi temamî vala bikin. Çetên xwe bi tevî malbatê wan li wê derê bicihî bikin. Gundên valakirî yê Başûrê Kurdistanê dixwazin ji xwe re bikin firsend li wê derê bi temamî bicih bibin. Gelo dewleta Îranê çi qas destûr dide? Gelo ev bikerî Îranê tê naya nizanim ew meseleyekî din e. Rewşa Îranê wê çawa bibe? Ez di wê qenaetê de me ku sibê du spê eger İsraîl ji nû ve xwe amade bike êrişê İsraîlê bike, dewleta Tirkiye vê yekê dike firsend şerekî bixwîn li hember herêmên garê dide destpêkirin û ber bi pêş ve diçe. Ji xwe herkes dizane ku di hedefa dewleta Tirkiyeyê de vê gavê fermandarê me netewî heye. Fermandarên netewî anha di hedefa yekem ya artêşa Tirkiye de ye. Yani pêvajo ji were bêjim pêvajo pêş keve pêş nekeve. Dewleta Tirkiye ji xwe re kiriye hedefa sereke. Yani weke tolhildanî tevdigere. Mantıqa wan hestiyarî tevdigere. Neteweperestî nijadperestî tevdigere. Binêrin tam di pêvajoyê aştî de çiwa ku ji xwe re kiribûn hedef ew qasa însanên bêbext insanên kêrfersend em dibêjin serhedî çûn Parîsê Yezdana Kurd milîtana efsanewî ya Kurdan berxwedêra zindana Amedê hevala Mazlûm Doğan Xayrî Durmuş Sakine cansız ji xwe re kirin hedef. Sara. Ya yani dewletekî ew xwesa bêbext e. Ji ber vê yekê fermandarên netewî ji xwe re dikin hedef heftê heft pêvajo hebe jî. Dewleta Tirkiye dibe em nas bikin. İjar hevalên me tevgera Kurd, milletê Kurd çi qas wê bikaribe fermandarê xwe biparêze. Ev jî barekî pir mezin, wezîfeyekî pir mezin dikeve ser milletê me Başûrê Kurdistanê. Sîxurî, kirîn, firotina mirovan divê baldar bin. Dewleta Tirkiye cinnetê jî bide we. Xwe nefroşin. Rojekî pir dixwazim van di derbarê quriciyan de bernameyekê taybet çê bikim. Quricî milletê me cerdevan. Yani eger hinek însanî medenî tevgerin baştir e. Bi awayekê komî biçin çek û silahê xwe teslîmê dewleta Tirkiye bikin û dev ji meşê wan berdin baş dibe. û ji milletê Kurd lêborînê bixwazin. Bibêjin me kir hûn nekin em ketin rêyekî xirab û ji tevgera Kurd ji milletê Kurd efwiyekî bixwazin pir baş dibe. Ji ber ku hemalatiyên me cerdevan divê zanibin ku ketine nava sûç. Li hember ewladê xwe çek û sîlah girtine. Tabii ki şer e, pevçûn e. Divê derê de ne erka me ye ne wezîfeya me ye ku em rabin edaletê pêk bînin, mehkeme çê bikin, kî sûcdar e, kî ne sûcdar e. Lê tu sivîlî te çû nava artêşa Tirkiyeyê de
bi dilsozî tê erk kirt wezîfe girt. Ha ew kesê ku bi darê zorê ji bo neyîne kuştin, ji bo li ber çavê wan dewleta Tirkiye tecawuzê jin û zarokê wan neke, çek û sîlah girtine û dîsa jî welatpareziya wan didome, ew meselekê din e. Wana rewşên îstisna ne. Lê gelek ji me, milletê me mixabin di berdêla menfaetên aborî de çûn xizmetê kirin ji dewleta Tirkiye re, bi şiklekî divê ev mesele hal bibe. Hêjmara wan çûbû heta 100,000. Ev mesele divê hal bibe. Yani bi vî şiklî nabe. Kurd divê hevû du bi şiklekî efû bikin. Çawa dibe nizanim ama bi dewleta Tirkiye re hinekî mesele pêş keta, qeneba hinekî pêş keta, me bikiribe va meseleyê xwe yê navxweyî hal bikira. Hevan ez xatir ji we dixwazim saet di 19 de li gorî saeta Ewropayê, saet di 21 de li gorî saeta Kurdistanê, ez binêrim çiyên dawî hene tunene, kak 4 oramar bi me re ye, mîvanê me ye. Baş e. Eger tiştek taybet hebe ez ê wî çaxê bara parve bikim, ez ê wî çaxê pêşkêş bikim. Di vê navberê de ez ji hevalê me gingim re gelek spas dikim ji bo vê jesta wî. Seydûna Hacî Akboxa spas dikim ji bo vê jesta wî. Mustafa Azîzoğlu ez spas dikim ji bo vê jesta wî ya endametiye. Eger hûn jî bikarin bibin endam, kêfxweş dibim. Endametî li ser ekrana sereke, li ser rûpela sereke ya YouTube'a min fotoğrafê min heye, li kelekê linkek heye. Ev link tu pêlê dikî endametî tê pêşete, li gorî îmkanê xwe dikarî bibî endam. Ev jî jestekî ye ji bo pêşxistina vê kanalê. Niha em di nava hin amedekariyan de ne hevanno. Em dixwazin vê kanalê mezin bikin, pêş bixin. Tabii bi piştgiriya we, bi endametî û abonetiya we elbet em dixwazin vê meselê pêş bixin. Derdê me gelek e. Gelek kesayetiyê me hene mağdûrin. Di siyê de mane. Ez ê di rojên pêş me de bûyerekî skandal ji wara pêşkêş bikim. Hunermendekê me heye 34 sale di zindanê de ye. Hunermendekê dengî wî pir meşhûr e. Di salê nodî de hûn ê bibînin hûn ê şok bibin. Li bendê bin. Em ê însanên ku di siyê de mane. İnsanê ku dengî wan derneketiye heta niha. Çawa derneketiye ya. Em ê bibin dengê hemî însanên ku mağdûrin, însanên di siyê de mane. Ewsa ye. Mala we ava here bin. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.